Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser temamê misilmana bê. Xwedayê Teala sihet û afiyetê bêxe nesîbê me û we û temamê misilmana înşallah. Belê em ji bernama Hedîsê Resûl dîse mêvanê we ne, em di huzûra we de ne. Em bi hev re Ji dersê Pêxemberê xwe eleyhisselatu wesselam dersê dikin, em bi hev re jê îstîfade dikin, em bîra hevdu tînin. An Ebî Hureyrete Ebdurrahman binî Saxrin qale. Radîbûna Xuda lê bê. Ebû Hureyre radîbûna Xuda lê bê vê hedîsa hanêkê rîwayet kiriye. Qale Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê Pêxemberê Xuda aleyhi salat ve selam gotiye İnna Allah Teala la yanzuru ila eczamikum ve la ila suwarikum welakin yanzuru ila qulubikum ve a'malikum. Pêxember gotiye çi? Pêxemberê Xuda aleyhi salat ve selam ji me re dibêje dibê muheqqeq ki Xudayê Teala La yanzuru ila eczamikum. Li cismê we, li cusê we, li şeklê we, li fizîka we nameyzênê. Yanî qîmet ne li vê goriyê didê we. Hinek insan hene, hinek insan hene şekl û şemala wana kê ku mirov dimeyzênê tu dibê maşallah. Yanî hinek insan jî hene perîşan in, rebena tu li şeklê wana kê dimeyzênê li ber çavê mirov wisa biçûçik xuya dibin û ez ji te re bêjim weke ku bêqîmet bin. Li ba Xweda Qîmetê însana, gelî temaşevana, qîmetê însana ne bi xweşkariya bedena wa ya, ne bi ez ji te re bêjim şekl û şemalê wa nake ya, ne bi meznatiya wa nake ya, ne bi delaltiya bedena wa nake ya, dev û rûyê wa ne ya, ne bi kîswê wa ya, ne bi ez ji te re bêjim qiyafetê wa û ez ji te re bêjim û xweşkariya qiyafetê wa nake ya. Yanî qiyafetê we ka îslamî ye, çi qeder îslamî ye, ne îslamî ye. Xwedayê Teala ne li vê dimeyzên. Yanî hînga ku Xwedayê Teala we değerlendirmiş dike, hînga ku Xwedayê Teala qîmetê we teyîn dike, şerefa we, îtîbara we, derecê we hînga ku teyîn dike, tesbît dike, ne li va tişta dimeyzênê. Ne li va tişta dimeyzênê. Li çi dimeyzênê? Welakin yenzuru ila qulubikum ve a'malikum. Xwedayê Teala li qelbê we dimeyzênê. Cihê ku qîmetê didiyê de qelb e. Xwedayê Teala esil özê însan ew dire li wir dimeyzênê. Tiştê di wir de ka çi ye? Ew qîmet û deyerê însan di wir de xuya dibê. Çi hebê di wir de ye. Te dî carna mesela teyare nin dikevin ji bo em bêjin sebebê ketina vê teyarê Kurd de çi xeta hatiye kirin, çi arza daye, kî xeta kiriye, eger ji pîlot bê, eger ji cîhaz nabê ji çi bê, ew qereqo tu ji wê re dibêjin, her tişt wir de belî dibê. Tabîrê caîz e filîmê wî tiştî hemî di wir de derdikevê, heqîqeta wê di wê de ve derdikevê. Îca qera qutuya însan jî qelbê wî nakiya gelê temaşevana. Heqîqet hemî di wir de ya. Tiştê ku gerçeka rûyê însan di wir de ya. Yanî di dinyayê de mirov li hember hevdû Dikarê bi va tişta hevdu bixapînî. Mesela mo dikarê mesela însan hene xwe meqyaş dikin, xwe vir de dikin, wir de tu bê qî xweşik in. Ama tu dimeyzênê peyê meqyajê re tiştê ne xweşik hene. Wê hinek însan hene mesela tê dimeyzênê cilê xweş li xwe dikin û cilê îslamî li xwe dikin û cilê ez te re bêjim şefşetalî falan li xwe dikin tu dimeyzênê tu bê vala zilam e. Waya filan kesê anê ki çi însanekî musulman e, filan kesê anê ki çi însanekî çawa ye. Çima lewra şaşayê hal û cibî hal û qiyafetê hal û rayê nizam çawa ye. Hanî ne ku ez dibê evana ne, ne lazim in, ne xweşik in, ne, ne bi qîmet in ha. Evana ke jî li gor eger heta middê ku di çerçewa îslamî de bin, exlaqî xweşik in. Gerek ev jî hebin, lê bi vanakê tenê îş çênabê. Bi meqyajê tenê çênabê. Bi fizîkê, bi ez te dibêjim bi cil û kiswê ku mirov xwe xweşik bike bi tenê çê nabê. Yanî esil xweşkarî ew e ku di ruhê însan de bê, di qelbê însan de bê. Ha îca ev tiştê ku orjînal qelb e. Ev tiştê dîtirê têne guherandin. Însan niha li tlê dimeyzîne her roj bi şeklekî estetîk emeliyatê dikin, çavê xwe de giş dike, rengê wî de giş dike û û eşta em dev û rê xwe de giş dike tlê dimeyzîne îxtiyara te li meyzan roja tirê xwe weke gên ciwana kiriya. Wey ez te re bêjim xwe makyaj dike tu dibêjî tu dibê qey heqeten levhatê tu dimeyzînê gava ku ew makyaj tiştekî ferqî derdikevê. Însan dikarin va tişta bikin di dinyayê de. Ê muxatabê xwe dikarin etkiyekî li ser bihêlin, baweriyekî bidine ku ene ku ev vî şekliya. Lê li ber Xuda tiştek winda nabî. Yani ev tiştê hanêkê, ev tiştê hanêkê li ba Xuda ne muteber in. Xudayê Teala Li çi dimeyzêne? Welakin yenzuru ila qulubikum we e'malikum. Xwedayê Teala li qelbê we dimeyzêne, di qelbê we de çi heye? Di qelbê we de kî heye? Razîbûna kî esas e? Niyeta we çi ye? Di dilê we de hûn çi dilê we çi ye, emelê we çi ye? Yanî esil ev der in. Mirov dikarê ez ji te re bêjim gelek mesela merdîtiyê bike ji bo ku çi di qelb de başqe ye sebebê zahirî başqe ye. Mesela ji bo çi ji bo ku xelk wesfê mirov bidin, methê mirov bikin, qîmetê mirov bigirin. Çima filan kes merd e? Weye filan kes mêr e, weye filan kes hal weye, filan kes hal weye. Ji bo ku ev nimetê dunyewî bi destê mirov bikev, mirov dikarê va tişta bike. Ama di qelb de çi hebê ew e. Yê zahirî mirov karê hevdû pê bixapînî. Mirov nikarê Xwedê pê bixapînî. Xwedayê Teala ji ber wî xasî va tişta qîmet nadê va tişta. Yani insanek ji bo ku li ba Xweda bi qîmet bê, nakê lazim bê xwe şeklê wî zehf xweşik bê, cusê wî zehf xweşik bê, eşter bêjim qiyafetê wî zehf xweşik bê. Ji bo Xweda xweşkarî çi ye? Xweşkarî emelê insan e. Tiştê ku xweşik dike li ba Xweda. Niyeta wî ya xalis e. Hînga ku niyeta wî ji bo Xweda bê, riza Xweda bê, şeklê wî çi dibê bila bibê. Yani Hezretî Ez ji te re bêjim Bîlalê Hebeşî însanekî reş bû. Ama li ba Xweda zehf qîmet bû. Pey ku bû ehlê îmanê pê de. Gelek eshabê vî şeklî hebûn. Çelîmsiz bûn. Ta nava topilmê de belkî kesekî ti qîmet bû neda. Ama pey ku bûne ebdê Xweda ji ebdîtiya puta xilas bûne ebdê Xweda qelbê wana ki bi îmanê tije bû. Yani farqlî bûn ba Xwedayê Teala zehf qîmet bûn. Îca ê me jî gelê misilmana lazim e em hey ji vir hebin, em vê dersê ji vê hedîsê vê bistînin, qelbê me ji Xwedê re bê. Gerek qibla me razibûna Xweda bê, niyeta me, hedefê me, ji emelê me gerek Xweda bê. Vêga em bi serê sibê heta hêvarê em serê xwe ji secdê ranekin. Eger ku di wir de mexseda me ji wê secdê tedî en cihê ku insan nêzîkî Xwedê dibe secde ya. En îbadetekî meqbûl ew e. Kêliya ku em di secdê de bin û lê belê niyeta me tiştekî dîtirê bê Xwedê dizanê. Xwedayê Teala li wê secda dûvdirêj nameyzênê. Mesela Xwedayê Teala behsa rojiyê dike, dibê hinek gelek insan hene pêxemberê Xweda dibêjê ji rojiya wan nake serê sibê heta hêvarê rojî digirin. Tî dibin, berçî dibin, ez te bêjim bê quwet dibin, ji keyf û lezetê xwe dûr dibin. Ama pêxemberê Xweda di xeyrî dibêj xeyrî tîbûn û birçîbûnê tiştek ji wan re nîna. Çima? Lewra niyeta wan ne riza Xweda ye. Weye ez te re bêjim emelê xwe bi xeberdanê xwe bi îşê xwe bi karê xwe ji bo ku ew ke betal kirina. Ha ji bo ku ew mukafata ku Xwedayê Teala dibê rojî ji bo min e û ez ê ucreta wê nake bidim ji bo kî? Wanê ku sade ji bo wî digirin. Xwedayê Teala şirîka ji xwe re qebûl nakê. Yekê bi tenê ya. Wallahu Tedî bi qul huwallahu ehad. Qul huwallahu ehad. Allah yekê bi tenê ya. Yê Allah di her tiştê yekê bi tenê ya. Xwedayê Teala di ti îşî de naxwaze ku hevala min rojê re çê bike. Bi niyeta xwe, bi emelê xwe, bi eşter bi îş û karê xwe. Xweda dixwaze di her tiştî de xalis ji mirov ji bo wî bê. Emelê mirov ji bo wî bê. Wilo çiqa hindik bê ji dahî. Bil ji bo wî bê bi qîmet e, ne ji bo wî bê. Mirov wî û hineka bêxe hevalê hev dîsa qîme qebûl nake. Hacî Birî Qasî Pêxemberê Xuda wisa dibêje, dibê Xuda li emelê we dimeyzênê û li niyeta we dimeyzênê. Li emel dimeyzênê, Lê belê emel jî gereke niyet ji bo wî bê. Hinga ku niyet ji bo wî bê û emel jî di çerçewa niyetê de bê, ha hingî Xwedayê Teala eş hez ji vê dike qîmet dê vê nake. Yanî welew hûn çilo dibin bila bibin. Êca heta êvarî em qiyafetê xwe bi kîsweyê xwe û eştara bi şekl û sîmayê xwe em xwe xweşik jî bikin gava emelê me ne xweşik bê, niyeta me ne xweşik bê li ba Xweda ti qîmetê me tune ye. Ji ber wî qasî me li mêj kir bila mêja me ji bo Xwedê bî. Me sedeqe dan bila sedeqê me sade ji bo Xwedê bin. Me îbadet kir bila ji bo Xwedê bê. Me xeberdan da bila xebera me ji bo Xwedê bê. Me çi kir em ji bo riza wî bikin. Em ji bo riza wî bikin, ha hingî ew jî wê li gor emelê me, mukafatê me dê me, mertebê me bilind bike, meqamê me bilind bike. Inne ekramakum indallahi etqakum. En qencê we ew ê kî zehftir ji bo Xwedê bê, ji Xwedê bitirsê, di emr û nehiyê Xwedê de hereket bike. Mêzê tiştekî dîtir nade. Wî şertî didê ji bo Xweda. Ji bo razîbûna Xweda bê. Îca ev hedîsa hanêkê ji wê dibêje, Xwedayê Teala la yenzuru ila ecsamîkum. Li cismê we nameyzîne. Ne esla cismê we xweşik bê we ya kirh bê. Wela îla suwerêkum suretê we nameyzîne. Filan kes ji xwe xweşik e çi misilmanekî xweşik e. Tedî em dibêjin. Ama Xwedayê Teala çi dibêje? Ke qelbê wî çawa ye? Ke emelê wî çawa tabi em qelba nizanin. Ji ber wî qasî em ji sîma dimeyzênin. Lê belê em vê jî bêjin Xwedê çêtir dizanê. Xweda bi emelê însan dizanê. Xwedayê Teala bi qelbê însan ji bo ku ew dizanê Niyeta wî ji bo çi ye? Xwedayê Teala lê dibêje gerek e em hey ji wir hebin. Hinga em wê di îhmal bikin û va tiştê dî xweşik bikin jî ti qîmetê wê nake tune ye. An Ebî Mûsa Ebdillah bin Qeys el-Eş'erî dîsa qale suila Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebû Mûsa Ebdullahê kurê Qeys el-Eş'erî radibûna Xuda lê bê rîwayet kiriye ev hedîsa anêkê dibêje çi? Suila Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji pêxemberê Xuda hate pirskirin. Hate pirskirin gotin çi? An raculi yuqatilu şeca'eten ve yuqatilu hemiyeten ve yuqatilu riyaen. Eyu zalike fi sebilillah? Goyê xwe baş bidine vê hedîsê jî. Dibêj pêxember pirsîn gotin ya Resulê Xuda zilamek heye yani cîhadê dike ji bo çi? Ji bo ku xelk bêjin çiqa mêr e yani ji bo hemiyeta mêrantiyê filan kes çi mêr e çi pehlewan e çi eşîr e. Bi vê niyetê dike. Bak bi vê niyetê dike. Emel eynî emel ha. Tefekkür bikin. Çûye cîhadê Misliman cîhadê dikin Ez ji te re bêjim sing bi sing bi neyarê xwe re, bi neyarê dînê xwe re, bi kufrê re cîhadê dikin. Lê belê yek ji vana kî heye hînge eynî vî îşê hanêkê dike niyeta wî nake ku xelk wesfê wî mêrantiya wî bidin. Ve yuqatilu hemiyeten yekî dî jî heye eynî vî îşî dike ama ji bo çi dike bi çi niyetê dike ew jî ji bo irqçîtiyê vê nakê dike. Filan kesê hanêkê ji bo hemiyeta xwe ji bo irqa xwe ji bo ewka xwe çiqa fedakariyê dike weya xwe te mesela daweyekî irqî ye daweyekî ez ji te re bêjim bi vî şeklê hanêkê ye û ji bo xatirê wê nakê vê fedakariya hanêkê dike. Ve yuqatilu riyaen Yekî dî jî heye eynî vî îşî dike ama ji bo çi dike? Ji bo karê riyakariyê dike. Gösteriş. Meyzêna ev her sê jî eynî îşî dikin lê yek ji bo gösterişê dike, yek ji bo ez ji te re bêjim hemiyetê dike, mesela em bêjin irqçîtiyê dike, ê dîtirê jî ji bo xelk behsa mêraniya wî bikin dike. Digotin ya Resulê Xuda kîjan ji va her sêka di riya Xuda de ya? Kîjan ji van nake di riya Xweda de cîhadê dike, mucadelê didê, muqatelê dike. Feqala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men qatele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fî sebîlillah. Yek ji van jî qebûl nekir. Got çi? Got çi kesê ku muqatelê bike, yanî cîhadê bike, mucadelê bike, herbê bike ji bo çi? Lîtekûne kelîmetullahî hiyel ulya, ji bo kelîma Xuda bilind bibê. La îlahe îllallah li her derî hakim bibê. La îlahe îllallah li her derî ew bi quwet bibê, bibê îdare, bibê sîstem, dînê Xuda hakim bikê. Bi vê niyetê vê mucadelê bikê. Yek mexsedeke wî heye razîbûna Xuda. Yek mexsedeke wî heye ku Xuda. Yani ew kelîma la îlahe îllallah li her derî bikevê heyatê de. En kelîma bilind bibê ew kelîme, en hukmê mezin bibê ew hukm. Ji wî hukmî hukmekî bilindtir nemînê. Hukm bibê hukmê Xuda, cîhadê bikê, muqatelê bikê, mucadelê bikê, fehuwe fî sebîlillah. Ha ev e ê ku di riya Xuda de ye. Wî wextî ev ê dîtirê yek ji vanakê jî ji bo ku niyet ne lillah e, ne kelîmetullahî hiyel ulya ye, ne razîbûna Xuda ye, yek jî razîbûna nefsa wî ku mesahik wesfê wî û mêrantiya wî bidin, êdî tirê ji bo ku qewmê wî jê hez bike, êdî tirê ji bo ku millet wesfê wî bide, xelk wesfê wî bidin, çi insanekî cîhadê dike, çi insanekî mêr e û çi insanekî nizam çawa ye, wesf danê dinya yanî ya meqamekî dunyewî ye ya medhekî dunyewî ye ya ez te re bêjim duygusaltiyeke dunyewî ye, hemî eşî tir eşî tir eşî tir dunyewî dinya ye. Ji bo mukafata dunyayê nefhemî, kesê ku mukafata xwe ji bo tiştê dunyayê bixwaze Xwedayê Teala qîmet nadê da. Ê ku ji bo Xwedê dixwaze Xwedayê Teala wêna ji bo xwe digerînê, ha ew jî kî ye? Ew ê ku litekûne kelîmetel kelîmetellahi hiyel ulya. Kelîma Xweda bilind bibe. Yanî ew wehda Xweda, ew la îlahe îllallah ku kelîma ku em dibêjin meqsed pê ew e ji xeyrî Xweda pê ve tu îlah tun in. Ji bo her derî îlahîtiya Xweda hakim bibe. Mucadelê didê, xizmetê dikê, xebatê dikê, îrşadê dikê, telîmê dikê, tedrîsê dikê, înfaqê dikê. Werhasil çi dikê ji bo ku Xweda hakim bibe li her derî, ji bo ku navê Xweda li her derî bilind bê, ji dînê Xweda, ji kelîma Xweda bilindtir tiştek nemînê, çi dikê? Xizmet û xebatê dikê, cîhadê dikê, muqatilê dikê, ha ê vî nake ji bo Xwedê ya. Ji xeyrî wî nake, ê kesekî dîtir e ne ji bo Xwedê ya. Pêxemberê Xweda bi vî şeklî cewab daye, gerek em ji li wê goriyê zanibin. An Ebî Bekre An Ebî Bekrete Nufey'i bin el-Harisî el-Theqefî enne-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qale. Ebû Bekrê Nufeybî ê Harisê Seqefî radîbûna Xuda lê bê gotiya enne-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qale îza ilteqel muslimanî Dihênê xwe em baş bidine vê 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 hedîsê jî. Îza ilteqel muslimanî bi seyfeyhima Hinga ku du heb musulman bi şûra çûne hev. Weya bi kêra çûne hev. Weya bi dara çûne hev. Weya ez te re bêjim bi tivinga çûne hev. Du heb musulman. Her du teref jî musulman in. Felqatilu Wel-meqtûlu fin-narî. Kî ji va kîjanê bikuje bila bê, her du jî ehlê cehennemê ne. Subhanallah. Du heb Müslüman lev dixin, yek yekî dikuje. Çi dikuje bila bikuje. Lê belê hem ê qatil, hem ê meqtûl, hem ê kuştî, hem ê ku dikuje her du jî ehlê cehennemê ne Pêxemberê Xuda dibêje. Ha. Qultu ya Resulallah, Min got ya Resulê Xuda, hâzel qatilu, tamam evê hanêkê qatil e ji ber wî qasê ew bû ehlê cehennemê. Lewra Xudayê Teala gotiye men qetele mu'minen muteammiden fecezauhu cehennem. Yanî çi kesê ku bi qesdî ez ji te re bêjim insanekî ehlê îmanê bikujê cezayê wî nake cehennem e. Tamam. Ev ev zanim ev çima ehlê cehennemê ê qatil. Lewra bîlerek qasden çi kiriye? Musulmane kuştiye, ehlê îmanê kuştiye. Belê fema balul meqtûlî Peki ê ê meqtûl çima dikeve cehennemê de? Sucê wî çi ye? Me vî şeklê hanêkê dibê min ji pêxemberê Xweda pirsî hikmetê wê Qale innehu kane harisan ala qetli sahibihi. Ha dîsa niyet kete dewrê de. Lewra dibê hinga ku her du ka dest bi lêdana hevdu kir bi hev re şer kirin, her du jî niyeta wana yek bû. Wî jî dixwest wî bikujî, wî jî dixwest wî bikujî. Ama kuştin firseta kuştinê kete destê qatilî de ew Negihate meqseda xwe. Lê bilê ji bo ku niyeta wî jî kuştin bû, her çi qeder kuştinayî nebû bê nesîbê wî ew hatibê kuştin jî, te dî me gotibû çi? Pêxemberê Xweda dibêje. İnna Allah la yanzuru ila eczamikum ve la ila surikum bel yanzuru ila qulubikum ve a'malikum. Niyeta qelbê wî de jî kuştina wî yê dîtirê hebû. Ew emel nekir bê jî Pêxemberê Xuda dibê Xudayê Teala li emel nameyzênê daha zêdetir li niyeta we dimeyzênê. Ji bo ku niyeta wî jî kuştina vî yê dîtirê bû, her çi qeder ew firset neketibê destê wî de, lê belê wî jî niyet kiribû. Eger ku îmkan destê wî de çêbûban wî jî wî yê dî kuştibana. Li ser vê niyeta hanêkê ew jî ji bo ku miriya ew jî ehlê cehennemê ye. Çunku innemel a'malu bin niyat. Emel li gor niyetê ye. Xwedayê Teala jî li gor niyeta însan muamelê bi însan re dike. Halî li ewî jî xwestiye wî bikujê, wî jî hînga ku du heb însan bi qesta kuştinê bi hev re şer kirin û kî kî bikujê ew ê dîtirê her du jî bi hev re ehlê cehennemê ne. Îca ji ber wî qasî evî jî qesta kuştina wî kiribû, wî jî qesta kuştina vî nakê kiribû. Halî li niyeta wan nakê yek bû. Madem niyet yek e, Ew jî li gor niyeta xwe wê ezabê cehennemê bibînê. Çunku wî jî niyet kiribû. Halbukî gereke xwe ji niyeteke wilo mehrûm hiştibana. Gereke zanîbana ku kuştina însanekî misilman cezayê wê cehennem e, tiştekî wisa niyet nekiribana. Xwedayê Teala li gor niyeta însana bi însan re muamele dike, niyeta wî jî ji bo ku ew bû Çi bû? Welew firset pê neketibê jî ew jî dibêj ehlê cehennemê. Ber wî qasî gelî misilmana niyet tiştekî zehf muhim e. Ji aliyê xêrê ve jî mesela beriya çendekî me di sohbeta xwe de me xwend yekî ku em bêjin niyeta emelekê qenc dike û lê belê ew emel nebû bê nesîbê wî jî ji bo ku niyeta wî nake ew e Xwedayê Teala Ji wê niyeta wî nake çi dike, ucret û mikafata wî nake didiyê te. Ji ê ku niyetê dike û emelê xwe zêde, emelê xwe jî dike ha mikafata wî zêdetir dibe ew başqe ye. Ama ew ê dî ku niyet kiriya û firseta emel pê neketiye, mukafatê niyeta wî nake li boşê naçe Xuda Teala mukafatê niyeta wî na didiyê de. Vê carê jî em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekê dîtirê em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam û rehmet û bereketa Xuda li ser we û temamê misilmana bê. Xwedayê Teala me tev de di xêr û xweşiyê de bihêlê.